بسم الله الرحمن الرحیم. دینی اسلام دینی حیات و ژیانه. حیات و ژیانه ما پروژه‌ک ریبازک و قانونک جێرە دانیە. بریا محمد علیه السلام و بریا قرآن جمره ریبازک دانیە. نه جلمێژ و ڕۆژی و حەج و زەکاتە تەنێ خەبەر دەدەی. ji hemû qada jiyanê, ji zewacê, ji ticaretê, ji hemû tiştî, ji xwarin û vexwarinê, ji cil û berga, ji cengê, ji herbê, ji aşîtiyê, ji cîrantiyê, ji hemû tiştî xeber daye. Ji zewacê jî xeber daye. Zilamekî bawermend dikarî bikêre bi zewcê, nikarî bikêre bi zewcê. Pîrekeke bawermend dikarî bikêre bi zewcê, nikarî bikêre bi zewcê. Qur'ana pîroz, dînê Islamê ew jî ji me re gotiye. Zilamekî bawermend nikarê bi pîreka müşrik re bi zewcê. Lê dikarê bi yeka xwedî kitab re, yanî bi Fillaha re, bi Yehudiya re. Ê xwediyê İncîlê û Tewratê re karê bi zewcê. Lê belê bi şertê got pîreka pak û paqij bê, na zinakar bê. Wadê got zinakar bê, bi kêr nayê, ne caiz e. Lê belê dîsa jî mekruha, lewra dibe got ew zarok peyre li ser dînê diya xwe meylidar bibin ya mêrê wê bixwe îdiharê ser dînê jina xwe. Ev ya ji ber ku vê tehlûkê heye tiştekî mekruha ne baş e. Watê got ew zilam ji xwe bawer bê, dîndar bê, heya ji dînê wî hebe, dikarê bi pîreka xwedî kitab re bi Filah û Yehudî re bi zewcê. Lê ya got ne xwedî kitab bê, ne Filah û Yehudî bê, wanê müşrik bin, weka êzîdiya bin, weka Hînduwa bin, weka Budîsta bin, wanê layıklık, demokrat, komünîst, sosyalîst bin, qet'iyen nikarê bi zewcê. Yani insanê layıklık û demokrat jê ehlül kitaba jî tehlûketirin xirabtirin. Tu nikarî bi yeka layıklık û demokrat re tu bi zewcê, zilamekî bawermend, lê belê karê bi yeka xwedî kitab re bi zewcê. û jineka bawermend qet'iyen ve qet'iyen bi insanekî kafir re, çi xwedî kitab bê û çi müşrik bê, nikarê bi wa re bi zewcê. Pîreka Müslüman illa dibe got bi zilamekî bawermend re, bi zilamekî Müslüman re dibe got bi zewcê. Layıklık û demokrat ew jî dikevne bin hukmê şirkê de. Lewra demokrat ew e gotbêje hakimiyet bila ji millet re bê. Van partiyên siyasî ji xwe re îleh û reb digire. Layıklıkê qebûl dike, ilmaniyê qebûl dike bê bila dîn alaqa xwe bi îş û karê dewletê newêne. Avanê wilo got vê bîr û baweriyê dibin. Pîrekeke got vê bîr û baweriyê dibe, zilamekî bawermendê Müslüman qet'iyen nikarê bi jineka wiha re bi zewcê, lê karê bi yeka xwedî kitab re bi zewcê. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.